Silav rêz otomobîlezên êja ji Mêrdînê ji sûka ga û xêr hatin kanala otomobîla min. Otomobîlezên êja îro jî em li sûka ga ne. Berê gelê derdorên taybetî Kurd ji ber ku bi gayan dihatin vir danûstendinê xwe dikirin navê bûyî sûka ga. Bi keran danûstendina xwe yani ango bi zêriya xwe dikin. Heta ji gundê derdorên wek Ewîna wek Binxetê jî Kurd dihatin vir danûstendinê xwe dikirin. Di erebî de Hukulbeqayê navê wê û di tirkî de jî Nukleer Çarşısı di erebî hatiye veguhestin. Wek aliyê mantiqî tu binere Kurdî sûka gay ê dilçêlek e. Ew tiştekî ew yê ji bo pispora me lê bêhêlî çêtir e. Me lê nizanî kîjan kevin e. Lê bi ya baweriya min ya Kurdî hîn kevintir e. Otomobîla Cênêja îro jî em mêvaneke pir xweşik li pêşberî we ne. Mêvana me Kamika Skodayî ne. Heta ne Skoda ê li Bakurê şaş dibêjin, esas navê wê resen Şkoda ye, zimanê çekî de ji ber ku modeleke çekî ye deman demê de ya Volkswagenê ye, navê wê Şkoda rastir e. Min sor gulek dîbû kulîlkek rengîn bû. Kamî Şkoda modelên xwe navên taybet wek zimanên kêmaran wek qewmên biçûk de hildibijêre gelek watedar e. Mesela berê jî me vêya danasînayê kiribû. Me behsa yê kiribû navê kamî zimanê eskîmoyî de otomobîla ku dikare di her derê adapte bibe û naveke cih. Mesela karok hebû. Ew jî zimanê Alaskayî de ziman otomobîla wek tîr û kevan bi dest û Kodiak jî zimanê Alaskayî de dîsa birayê vêyayê jê mezintir e ew jî navê hirçekî bû. Otomobîla zênê ja berê ku ji ber ku me behsa vê şikl û şemalê vê modelê kiribû em niha zêde li ser nasekin. Em ê hinek guherdinên biçûk behsa wê bikin bi kurteyî û dûr em ê ya girîngtir behsa ajotina wê bikin. Niha em behsa şikl û şemalê bikin. Pêşiya ji xwe ya berên tiştek nehatiye guhertin. Ev ji Karok û Kodiakê cudatir endezyarê Şkodayê li vir yê bi roj yan farê bi roj li vir in yê din binî ne û pêşiya wê ji xwe ev seradeya wê wek bûyî wek logoya wê. Em niha derbasî kêleka wê bin. Ji ber ku ev pakêt pakêta vala yanî elît e. Bi şanze înça tê, al ser wê premium 17 înç e û hûn bixwazin opsiyon jî 18 jî hene. Belê evana şaze li gorî min çêtir in. Bi taybetî riyê wek Mêrdînê wan xwerabe ne. Ev çi qesî qalin bin yan jantê wê biçûk bin ji bo konforê baştir e. Belê ji bo suretê ne baş e elbet. Kêleka wê ev xeta wê seranser ku modelê xurt nîşan dide wek krîstalê ye. Ya ku herî jê hez dikim ev e. Di pakêta ser wê de ev piştekên wê piyano bilekin lê vêya reş in plastîk hatiye bikaranîn ji ber ku sanrofa wê ji tune yê. Niha em derbasî dawiya wê bibin. Ya berê de her çiqas pakêta vala bûna jî ev sinyalê stopên wê dawî sinyalê wê jî herikbar bûn û diherikîn xweşiktir bûn. Lê di vêya de tune yî da premium de heye. Ev stopê wên her du aliya wilo ku digihêjin hev gelek baş e. Ji xwe evanê pêlikê wên jê dibêjin modelê dibêjin ev crossover e. Ji wek her modelê de jî navê markeyê bi tîpên mezin hatiye nivîsîn. Niha em dawiya wê em baxaca wê vekin û kamera wê jî dora hatiye pêvekirin. Ji got ji aliyê baxacê xwe ji xwe gelekî berfireh e û Bi dirûşmeya Simple Clever aparatên gelekî baş pêş muşteriyên xwe dike. 400 lître ye, gelek fireh e. Lê diya berê de tiştekî kêmasî hebû mesela berê ji danasînayê kiribû ew hebû. Yani li vir elektrîkek di vir hebû wana rakirin ev ya min û ya gelek kêfa min jê dihat. Li vir çengel hene ji bo ku tu cila çeka tê daxîn vî alî jî yek heye û li vir jî wek bêriyekê bêrîkekê heye li wir jî li hemberî wê bêrîkeke heye û binî de jî stepneyek heye ku têra xwe qalind e ev jî 16 înçe gelek baş e. Dema tu van paldanka jî radidî dibe hema 1200 lître wan dibe ev jî rêjeyeke gelekî baş e. Niha jî em derbasî hundirê wê bin. Tomobiletê nêja îro jî em ewkê cuda yan rêbazeke cuda em ê danasîna ajotina wê me gotibû em ê pir ser bisekinin. Em ê bi hevalê mamosteyê hêja Murad Bedirxan re bikin. Bi xêr hatî mamoste. Çawî baş î? Mana te ava. Ew ê pirsa ji me bik, ez ê pirsa jê bikim. Ez ê ji we re hinekî din şênbertin bikim taybetiyê vê modelê. Belê otomobîlên hezên hêja hûn heta niha li ber geranê xwe we tenê li mamoste guhdarê dikin îca ez îro hatime bim dengê we ez ê li ser navê we çendek pirsa jê bipirsim. Mamosta Emîn, me hev cara yekem lêd mezê vê erebê wek kihêleke haspekê kihêl hevhatî û xweşik e gelo ev Skoda wek bi gotina te ango Şkoda li hevhatinê çê dike gelo hundirê wê jî saxlemiya wê li hevdo digirê çawa ye dikarê hinekî ji me behsa vê bikî? Belê bi rastî endezyarê Şkodayê ez gelekî diecibînim dema ku modelê xwe çê dikin hemû modelên wê de mesela dema Temaşevanên van jî ji me re dibêjin yê herî xurt van xetê xwe wek krîstalê ev farên xwe û evê seradeya xwe çê dike û hundirê wê jî niha me behsa ajotinayê jî me behsa hûrguliyê bikin gelek tê ecibandin gelek baş çê dikin. Yê meriv dikare bibêje her model ji bo ku zêde têkev bazara otomobîla cîhanê Heya ji wan hebe her cara ku tên makyajkirin, tên nûjenkirin gelekî wan diguherînin ji bo ku zêdetir bê firotin, ji bo zêdetir bê hezkirin. Mamosta ev xetê hine ev xetê hine a ev modelek nû ye dûre kêlekê wê jî xet in gelo ew çi ew taybetmendiyek çawa ye? Yani van xetan hemû wek ku navê wê jî me got felsefeyek wê heye yan dirûşmeyek wê heye. Ya bi yekpareyî dema ku van modelan çêdikin yan jî otomobîlan çêdikin her tiştê wan ji pêşiyê de bi şêwirên bi qelîte helbet ji aliyê pisporan ve yê endezyar ve Evan modelan tê çêkirin, her tiştê wan tê fikirin. Zanî li gorî mesela ya beriya xwe hinekî din cuda bû, bêjin wek farên wê wan. Dûra hinekî din hatin guhertin. Niha min behsa hundirê wê jî bikin gelek guhertin hatiye kirin ji bo ku mexsed vir çi ye ku bêhtir wê cazîb ji bo muşteriyan. Yanî em dikarin bêjin Skoda her xwe nû dike, her modelekê xwe nû dike û şekl û şemalê nû û lihevhatineke nû derdikeve pêşa hezkiriyên xwe. Bêguman di her modelên xwe de ji markeyên din jî lê Skoda bi rastî jî li ber dilê min bêhtir şêrîn e. Gelek modelên wê him ji aliyê ardûyên ve him ji aliyê bihayiyê xwe ve li gorî markeyên din ku deman demê de markeyeke Volkswagenê ye a Almanan jî Li gorî modelên Volkswagenê hinekî din ardûyê baştir e yan kêm dişewitîne û bihayê wan jî guncavtir in. Bi rastî baş e te behsa ardûyê wê yanî yaqita wê kir di vê vê qeyrana aborî de vê krîza han de pirsa yekemîn tê ser hişê meriv gelo ev hêla ardû ve hêla yaqitê ve çawa ye? Behsa te behs kir te anî bîra min. Gelo çawa ye dikarî hinkî hulguriyê di behsa Ez dixwazim dema em niha behsa ajotinayê bikin ku em piranî ser ajotinayê bisekinin em derbasî hindurê bibin û bi sohbet û pirsên xweş em bêhtir şênber bikin van tiştan. Kerem derbas bin. Min dirê behsa ajotinayê bikin. Berî ku behsa ajotinayê bikin, dixwazim behsa biçekî kokpîtayê bikim, direksiyona wê. Bargeya wê xweş. Belê. Ez veya ji ber ku pakêta elît hinekî van dera keresteyên bêjin erzan yani bê kalite hatiye bikaranîn. A premium de Paketa jora vê. Paketa jora vê hate. Belê. Hinekî din a van derê wê baştir in wek karbon hatiye bikaranîn. Ê heneka belê wilo rengê wê xweşik e. Şu aliyê keresteyê ku hatiye bikaranîn ev nerm in. Dema ku ev nerm in. Ew dide nîşan ku model bi qelîteyê pere lê xerc kirine. Yana nerm e, rast e nerm e. Berê ya beriya xwe de 2021 de di vir wek milekê hebû. Niha ya rakirin hinekî din direksiyon gelek Hesantir bûye. Elbet. Evan gundorê wê guhertine gelek xweşik bûye. Tiştê pratik ane ber destan. Elbet, elbet. Û di ji xwe yê din wek ya berê me dana sinayê kiribû ji xwe yê temaşevan karin wêya vîdeoya me berê jî temaşe bikin. Hûrgilî bêhtir li wir hene. Vîdeoya berê de jî min lê temaşe kiribû tu xweş ku şêrîn rave dikê tu wa kir ku Skoda bû favoriyê me jî bi rastî siheta te xweş be. Mere yanê gelek temaşevan dibêje çima tê girîngiyê dê Volkswagenê ji ber ku li Bakur bêhtir modelên Volkswagenê wek çi Skoda be, Şkoda be bore, çi Seat be yan jî Volkswagen Audi be. Yani em dikarin bêjin saxlem in ji bo rê û rêbarê Saxlem in jî û dema ku tu wan difiroşî jî qelenê wan zêdetir e. Belê. Karekî baş wan dike muşterî. Ji bo wilo bêhtir em ser wan disekinin û bêhtir em wan ew pêde dikin, ev model em pêde dikin. Ji ber wê em vana danasîna wan pir dikin. Belê Pesnê saet wan xweş. didin. Wek em hemû dizanin mamoste rê va de rê me hemkî aloz in, hemû kort û çal in. Belê. An jî şamatok in, rê Mêrdînê em dizanin. Belê. Gelo ev çawa erdê digirin tekelê wan saxlem saxlem pêl erdê dikin xweş çêdibe çilo hingî dikare wê jî Ev ya ji ber ku modelek SUV e, suspansiyona wê jî li gorî wê yanî hinekî zexim tên amadekirin û suspansiyon dema ku ev rê zer dikin vana ne xerab in. Ji ber ku SUV hemû SUVan de esas wê xetere heye, xeterebûn heye. Dema ku tu vîraja yan jî ewka derbas dibe hinekî divê te sureta xwe kêm bike. Li gorî texsiya yê biçûk Gorî otomobilê biçûk. Erê biçûk divê te hinekî din baldar be lê ji ber ku vana ji erdê bilind e ji ber rû ji wan re dibên sûf. Belê. Pirsgirêka wan zêde ew qasî tune ji aliyê ewlehiyê ve xweş rê zef dike û pirsgirêka wan çênabe. Belê saet xweş mamoste. Belê wele mamoste te vîdeoya berê de jî min lê temaşe kiribû tu xweş ku şêrîn rave dikê tu wa kir ku Skoda bû favoriyê me jî bi rastî siheta te xweş be. Mere yanê gelek temaşevan dibêje çima tê girîngiyê dê Volkswagenê ji ber ku li Bakur bêhtir modelên Volkswagenê wek çi Skoda be, Şkoda be bore, çi Seat be yan jî Volkswagen Audi be. Yani em dikarin bêjin saxlem in ji bo rê û Erê rêbarê saxlem van in de. jî û dema ku tu wan difiroşî jî qelenê wan zêdetir e. Belê. Karekî baş wan dike muşterî. Ji bo wilo bêhtir em ser wan disekinin û bêhtir em wan ew pêde dikin, ev model em pêde dikin. Ji ber wê em vana danasîna wan pir dikin. Belê Pesnê saet wan xweş. didin. Wek em hemû dizanin mamoste rê va de rê me hemkî aloz in, hemû kort û çal in. Belê. An jî şamatok in, rê Mêrdînê em dizanin. Belê. Gelo ev çawa erdê digirin tekelê wan saxlem saxlem pêl erdê dikin xweş çêdibe çilo hingî dikare wê jî Ev ya ji ber ku modelek SUV e, suspansiyona wê jî li gorî wê yanî hinekî zexim tên amadekirin û Belê. suspansiyon dema ku ev rê zer dikin vana ne xerab in. Ji ber ku SUV hemû SUVan de esas wê xetere heye, xeterebûn heye. Dema ku tu vîraja yan jî ewka derbas dibe hinekî divê te sureta xwe kêm bike. Belê. Li gorî texsiya yê biçûk Gorî otomobilê biçûk. Erê biçûk divê te hinekî din baldar be lê ji ber ku vana ji erdê bilind be ji ber rû ji wan re dibên sûf. Belê. Pirsgirêka wan zêde ew qasî tune ji aliyê ewlehiyê ve xweş rê zef dike û pirsgirêka wan çênabe. Belê saet xweş mamoste. Wekî din em behsa dixwazim behsa motorayê bikin. Belê mamoste berî wê me li derve behsa ardûyê wê kiribû ya herî zêde ez meraq dikim rastî ardûyê be lê berê ez derbasî wê pirsê bim dema siwar bim a vê bala min bişan gelo ev tizbe her li vira çi dike ya rastî ez viya Xwediyê Kurd e, Kurdekî resen e. Belê. Ew wek aksesuar e girîng ji berê de otomobîlan de ya bi kar tînin ya ji ber pişmiştê ziyareta û dedî Belê. wan ê kesk wek paçikan e. Belê. Wana bi kar tînin lê veya a Volkswagenê danî vir. He. Lê de ew neanî berê vê tizbiye Yani em karim bêjin aksesuareke ji rêzê ye ji bo Kurdan. Ge kevneşopî ye ku di hemû Kurd Belê. bi kar tînin. Vê tizbe ya. Tizbiye deytînin vir muhakkak nakşînin jî deytînin vir wek aksesuar. Belê. Ma gote gotekî bihîst mamoste dibe dema ku dest hêrs bûn yanî xwe xeyîdandin ji bo sebrê bikişînin vêya me li ber Erê, destê ya rast e. vê dikişînin. Wek kevirê sebrê meriv Belê. kare. Kevirê sebrê. Ma saet xweş ew ji lê hatî mamoste. Me behsa tizbê kir balam ev derkişe mamoste ev. Dîtbarî çima li vir hesekine li wir kêlekê carê hebûn. We dîtibû. Di karokê de kod yekê de kêlekê de baştir e. Belê. Û ya jî bi rastî jî gelek xeter e. Li ser vê ser vî pozîsyonê. Bi roj e. Dema bi roj be zêde meriv nizane kanî hatiye ser kîjan tîpê meriv nizane wê. Meriv tê nake zêde rast. Diçirisî li hemû rast. Divê meriv baş lê binere. Meriv jê amin bibe. Yani em dikarin bêjin ev hêmaneke neyînî çêbûye di vê vê modela de. Belê helbet. Veya kêmasiyekê divê endezyarê Şkodayê bi rastî jî veya çareser bikin. Kêmasiya wê din me behs kir em behsa frêna wê desta jî bikin. Yani em modelek ew qas xweşik çê dike ew qas pere dedî niha model gelek biha ne yani. Bi taybetî li Bakurê Kurdistanê evana gelek girîng e. Lê ev a wê elektronîk çênekirî ya destayê ev jî bi rastî jî gelek dîmeneke dîtbariyeke nexweşike jî. Bi rastî ji bo konforê jî û heyfa û bi vê şikl û şemalê vê modelê jî nakeve. Yani dikarin bêjin ew li hevhatiya wê ya derve û ev panela vê ya hundir hev negirtiye. Na, ew hat nekiriye. Ev kêmasiyek mezin e li gor min ê. Girîng e tiştê. Belê mamoste. Gidin em behsa motorayê bikin. Ji ber ku em ser ajotinayê sekinin. Ev sed û ji ber ku yek sifir e benzîn e. Motora 110 hêz kuvvet belgîr e. 250 tork e. Yani bera müşterî ji vana netirsin. Bi yek sifir jê ditirsin. Bê performansa wê xurtbûna wê ne baş e. Ne wilo ye. Na model ji bo ku ardûya wê yani bi tasarruf ve kêm ve van motora çê dikin yek sifir. Yani motora sivik, sivik a sivik em bêjin. Sivik e belê xurt e. Belê xurt. Ana wek modelên berê mesela şeş yek motor ama ama wek wê yani hêza wê weqes e xurt e bele jê netirsin. Heta a ser wê premium de yek pênc e ew 150 belgîr e hêza wê. Yani biya min veya nehewce ye veya bikirin besî wan yani têran bike em performans xurt gelekî xurt dema tu pêl dikê pedelan jî derhal tu hîs dikê ew hêza wê. Yani vê te dikare em tu dibêje em dikarin hemû kaş û kunçalê Mêrdîn bi awayekî ewle hilkişin û da dake. Helbet yani ji ber taybetî li Mêrdînê ji ber ku riyê wê hîç ti car serrast nabin bawer nabin serrast bibin jî ev modelên SUV gelekî li vir tên yani borî vê erdnîgariyê bi rastî jî vê xey ji bo Mêrdîn hatine çêkirin. Belê rast e. Li Ewropayê her êdî her ji du modela yek SUV in û li Bakurê Kurdistanê jî êdî her ji sê modela yek SUV in. Rast e. Ber ku binê wan bilind e. Çêtir meriv ewle diçe. Heybet in û xweşik in jî. Müşterî jî ji wan hez dike. Em Kurd gelekî ji wan hez dikin. Yani hûn kare força xwe pê bavêjin. Helbet. Mesela vana ev ya sunroofayê tune yê. Belê. Ku sunroofa wê heyî a premium de ev bir ser wê Ha pencera wê esmana em bêjin. Şibaka esmana. Dikarî hemû galaksiyan tê de bibînî yani. Maşallah. Ya jûra vê modela premium. Belê premium. Ji xwe di paketê wê yek premium yek jî elîte. Ji aliyê ardûyê ve yani şewatê ji Pirsa herî muhîm ew e rastî di vê rewşê de di vê Bakurê mixabin gelek bihayî û hîn jî wê biha bibe. Ev ji du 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 ew ê me temaşevanê me wek gazin hatin gotin kamîk ya ku me pêşiyê dabû danasî û dibû gelek dişewitîne yani ardûya wê. Belê rast. Ê biz tevlî wan nabim ew pir bi performans û pir xurt dajorin ji ber ku li gorî ajotinê ye yani gorî şoför jî. Dema Tu ji ajotina hinkî nerm bê ew jî kêm dibe. Helbet nêm dibe sedî sed nêm dibe. Ber ku vêya DSG yê Belê. wek du destanî şanzumana wê gelek xurt e. Dema ku fitês tên guhertin hîç meriv hîs nake. Gelek konfor e. Ji ber wilo jî fitêzê ji xwe veya heft fitêzê wên çiqas fitêz zêde be ji bo ardûyê jî gelek baş e. Ew guhertinên fitêzê gelekî nerm çêkirine ferqa zêde diyar nabe. Bêguman. Belê. Yani tu dibê ardûyê guncav e gorî motora xwe û şêwaza Mesela xwe. nav derveyî bajêr derî bajêr eger mesela her Amedê riya rast e. Belê. Wê 100 kîlometre xey 5 lître wan xerc bike. Yani ku tu wilo bawayekî normal helbet bajorî wê gelek kêm şewtî belê nav bajêr cihek wek Mêrdîn ku rempeyê. kaşê, ser berjêreyê, helbet. Ev bandorê li ardû jî. Helbet ardû dike yan wêya de wê 7 lîtreya wan 100 kîlometre xerc bike. Belê, fêm kir mamoste. Mamoste pirsek min jî hebû. Hinek dibên Volkswagen a ê Qoser ê Qoseriya ye. Tu çi dibêje? Ê Volkswagen taybetî Passatê ji xwe em danasînekê bi taybet li ser Passatê em dixwazin bikin ku ew êdî Volkswagen ew model rawestand gelek Giringî jî Passat. Gelek xemgîn ez xwe jî xemgîn bûm modelek ez jî jê hez dikim. Belê. Em ê ser çêkin rast e Qoserî gelek jê hez dikin. Yani ew êdî neyê Mafdar in jî. Na ne êdî. Salekê din wan hilberîna wê çê bibe jê pêv bawer nakim çê bibe. Ê Qoserî vê biryarê qebûl nekirine. Çawa Erê nîne şîna wê şîna wê de ne hezna wê de ne. Em ê ji wê divê çi hezaya van de. Em siberojê de hêvî dikin hilberînerek endezyarek nava civata me me Kurda derkevê û tiştek wiha bûye aîdê dinyayê global bûyî ji me re hilberînê. Em jî wiha hilberînerek wiha bi serbilind û keyfxweş bibin û spasiya te dikim. Ez spas dikim ji bo beşdarbûna te. Em jî hêvî dikin ku û hêvîdar in ku markeyek me Kurda çêbibe bo bazara otomobîla otomobîlên cîhanê. Em ê jî bi kelecanek û heyecanek mezin em ê danasînayê bikin. Û wê pêşwazî bikin. Belê. Otomobîla Zêneja îro jî mêvanê me Qedirbilind Mamoste Murad Bedirxan bû. Em spasiya wî dikin ji bo beşdarbûna wî, tevlîbûna xwe û şîrove û pirsên wî. Em niha dixwazin xatir ji we bixwazin dawiya em hatin dawiya vîdeoya xwe. Hêvî dikim vîdeoyên baştir em ji bo we çê çê bikin. Niha Ez jî spas dikim mamoste mazûvantiya gelekî hêja û delal be jî kêfxweş wek bikarhînerekî otomobîlan min jî çend pirsê xwe kirin û serê min jî zelal bû û ez her keyf û şadiyê ji we dixwazim gelê otomobîl hezên hêja bi xatirê we. Xatirê we mala. Min sor gulek dîbû Kulîlkek rengîn bû Min sor gulek dîbû Kulîlka rengîn bû Hîn bajar nedîbû Ax şevê şevê.